Ji bo zulm û zordariya Siyonîstan li tevahiyê dinyayê bê nîşandayîn li Mêrsînê Serokatiya Mêrsînê ya Hudaparê pêşengeha resman vekir. Ji bo zulm û zordarî û qatliamên rejima îşgalkerên Siyonîst bi cîhanê bidin nasîn, ji teref Serokatiya Mêrsîna Hudaparê ve pêşengeha bi navê resmên Qusê hat tertîb kirin. Di pêşangeha ku li ber camiya mezina Mêrsînê hat tertîb kirin de waşet û qatliyama Siyonîstan bi rengan hat vegotin û nîşandan. Serokê Mêrsînê Hudaparê Zübeyr Akbaş derheqê pêşengehê de beyan da û wiha got. Siyonîstan zêdetirî 10 rojan êrişên waxşiyane li ser Gazeyê û Filîstînê rast kirin. Digel 254 şehîdan lê berxwedana Filîstînê bi serfirazî serket. Ji wê rojê heta îro emek partî li derve bûn û piştgiriyên xwe nîşanê berxwedanê dan. Ji van destek û piştgiriyan yek jî pêşengeha me ya resmanin. Me jî bi navê resmê Filîstînê bernameyek tertîb kir. Bi vê pêşengeha resman me xwe zulm û zordarî û qatliyamên îşgalkeran bi dünyayê bidin nîşandan. Her wiha em dixwazin ev qatliyamên Siyonîstan her tim di rojeva însanan de bimîne. Akbaş her wiha îfade kir. Divê Siyonîst wek madî jî bên boykot kirin, da ku di warê madî de jî îşgalker bê hêz bin.